Ewa ne xweyê wî, ne kesî wî, ne kes lê dipirse, ne dewlet lê dipirse, ne kes lê dipirse. Ya ev misilman in, me îman bi Xwedê aniye, me bi Resûlê Xwedê aniye. Em çaw çêkin? Ya me divê kurê ev dewlet biza kurê me berde, ti sûcê wî tune. Ti zirar nedayî dewletê, ti heqsizî li dewletê nekiriye, ti zirca xwe dikir, diço camiyê Qur'ana xwe dixwend, diço îşê xwe başqe. Em jî elhemdullah bavê wî jî mêja xwe dike, diya wî jî mêja xwe dike, em misilman in. Qey. Yên çi hey hîn ketinê derketin ama tê de. Dewlet Baxçelî didî dibêje ez ê efoyê bînim. Me jî divê em ji vê efoyê yaralanmiş bibin kurê min jê menfîetê bibîne. Eva 20 sala hefsê de. Niha 20 sala însanê bikeve hefsê de bebekê wî dibe evlenmiş dibe diçe eskeriyê dike. Dibe tam zilam. Eva 20 sal e kurê min hefsê de ne sûcê wî ne tişkî wî min nedîtiye. Yalnız diço camiyê Quran dixwend û bêja xwe dikir. Zaten ev Tirkiya Musulman dewletiye ne haşa Hristiyan dewletiye ne Yahudî dewletiye Musulman dewletiye. Heta Cumhurbaşkanî de Quranê dixwîne. Ew jî Quranê dixwîne. Kurê min ji Quranê zêtir başqa tişkî din nedikir. Mêja xwe dikir, Qurana xwe dixwend, diçû îşê xwe. Zaten perekê din ji perekê din dişixuliya, betonden dişixuliya. Başqa tişkî din nedikir. Eva 20 sal e kurê min di hefsê de ye. Niha me min jî diya wî jî me nexweşî kişandiye ji derdê wî wellahî. Em dibê ya Rabbî ev kurê me çi kiriye eva 20 sal e hefsê de ye. Me divê kurê me jî ji vê efoyê ilgilenmiş bibe, were berdan. 20 sala insanek bimî hefsê de zaf zirarek mezin e, zaf talokekî mezin e. İnsankî ne mêrê kuştî, ne eskerê kuştî, ne qarşê dewletê rabî, ne sûcik işlemiş kirî, çaw 20 sala bimîne hefsê de. Eva eva sê ca çar ca min ji Cumhurbaşkanê reca kir, min got Ez derketim televîzyonê min ji Cumhurbaşkanê reca kir min got eva kurê min hal kefiyetê wî ev e. Ka elaçkê jê bike, ka lê bipirse, ka tu bernadî hîç min sesek seh nekir. Min gotinek seh nekir. Ê ez jî ji xwe re hema mexdûr bûm min mamid mal de. Wellahî ez ji bona kurê xwe nikarim tu zaten yaşê min 70 Ez çûme 70 salî. Ez ji bona kurê xwe yan û ez her ro digirîm, her ro ser dişawitim, her ro ser dişincînim, her ro ser üzintî dikim. Ev dewletek musulman e. Ne haşa sima ne dewleta kafira ye, dewleta musulman e. Gerek li halê vî kurî bipirse ka kur çima ketiye hefsê de. Ka ji bona çi ye, ka çi kiriye, çi nekiriye, dosyayê wî derîne, dosya wî İncelemiş bike ka ji bona çi ye, gerek ev dewlet lê bipirse. Niha zengîna berdide, insanê zengîn, insanê malê wî, milkê wî, ewê wî hey zengîn berdide. Feqîrê wek min kurê wî tê di çirûkmîş bibe, tê di xwedênekî bimre jî haya wan jê tune ne. Niha ev efa hanin ne ji bona mezlûmê wek me derket be, ji xwe hîç me ef navê û dewleta me jî ne dewletekî alê îslamê ye. Alê edaletê ez nabêjim dewletekî alê îslamê ye. Ev efa hane gerek ji mezlûma re derkeve, ji bindesta re derkeve, ji feqîra re derkeve. Zilamê tiştek nekî, zilamê mêjiya xwe bike, here mizgeftê Qur'ana xwe bixwîne. Ev ji jê re nê, nexwe ev ji kê re were? Ev ê ji diza re were, ji xirxiza re were, ji zinyaçiya re were, ji wan re were. Gerek ev ji mezlûmê wek me re were, feqîrê wek me re were, bindestê wek me re were. Kurê me hatiye girtin eve 20 sal e hewsê zêndiyana de em üzülmîş dibin. Em zehf ber ketine, ev afahan derdikeve, geleke kurê me jî derkeve, ne ji diza û xirxiza re derkeve, ji me re jî derkeve, em jî gune ne, em ji kerbê wî nexweş in. Ev e 20 sal e em li erdê ne, em nexweş in. Bila av ji me re jî were. Bê bela heq, bê bela sebeb kuriyê me ev e 20 sal e kirine wan hebs wê zindiyana de ev e deh caran qelpê wî disekine emeliyat dikin. Qey ne gune.